Ji ber ku adat û teqalîd û ev yanî di civaka me de hebûn, ev adatê hanê jî gelek tundî li jinê dikir, gelek jin zehmetî ji wan adata dikişandin. Wek zewaca temen biçûk bûya, wek heyrandin bû, wek ev pirsgirêkê me yê civakê yanî gelek wek pirjinî jî heta tehde li jinê dikir. Wek zewaca berdêlî bû, wek zewaca berxwînê bû. Yanî ev heme adat û teqalîdên me hebûn gelek tundî li jinê dibû, te'delê dibû. Ji ber wilo jî mala jin hat vekirin. Bes bi rastî mala jin erê hat vekirin jî bes hîn jî cadî tirs û fedî û adat û teqalîd û çilo jinik wê ji malê yanî neewidî ne yanî hîn wek bê neelimî çilo ji mala xwe derkeve her pirsgirêka xwe derxe derveyî Malê. Yanî ji ber malbata wê, malbata hevjînê wê, hevjînê wê ka çilo yanî wê derkeve pirsgirêka xwe derxe. Yanî cadî di wir de jî jinê zehmetî kişand. Ca gelek caran me mudaxele dikir, me dît tundî ku ser jinê hebû. Em çûn malbatê bi giştî rûdiniştin wek perwerda çûçik me da malbatê. Mala jin siriyet û mala jin edaletê yanî dimeşînin. Ji ber wilo jî em dibînin ana bi hezarê însana, bi hezarê jina heta zilama tên mala jinê pirsgirêkê xwe tînin mala jinê. Yanî piştî ev qasal û pêşketina karê me û wek bê ev tewîye û bi hezarê pirsgirêka ku hatine helkirin di mala jinê de yanî wek bê civaka me giya astekê ku yanî fiilen mala jinê cê cê çareseriyê ye. Cê helkirinê ye, cê ku edaletê dimeşe. Hîn jî em bê sedî sed zihniya vî zilamî, zihniya malbatna, zihniya eşîrna ku hatî guhertin hîn jî. Yanî hîn jî dibê adat û teqalîdê me ser her tiştî re ne. Dibêjin yanî wek bê jin ji xwe di bin navê namûs û şeref û namûsê de û di bin navê yanî gelek cara jî piştî ku yanî wek bê tehqîq tên kirin û piştî wa tên tê şopandin dibînin gelek cara jin in hene dibêjin xwe întîhar kiriye. Bes xelfiya wê na em nerin ku ev yanî wek bê Ev jina hatî hatî kuştin ne întîhar e. Civaka me yanî gelekî gelekî ev wek bê pê hatî lîstin, ev şerê taybet, em dibînin ev madeyê ji bir, em dibînin yanî sebeba vî tiştî bê çi ye? Yanî tehdîda ev dewleta dewleta tirkî tehdîd, feqîrtî, zehmetî, ev şerê ku xelas nabe. Ev hikûmeta nihî ku hîn îtîraf nakin ne bi jinê û ne bi pêkhatiya û ne ev hemû daxt ser însanê me jî û wekî dijî me got zihnî jî û hîn jî bê em ê bê adat û teqalîd na divê jina ku xeletî kiriye em wê na bikujin ev jî heye. Yanî wek bê bi rastî gelek tiştin hene Yanî bandora wê hîn jî li civaka me dike, ji ber wilo jî hîn jî yanî em dibînin li gor qanûnê dibêje însanê ku jinkê bikuje wê ebedî di hepsê jî dimînî, di zindanê jî dimînî yanî wilo jî hîn jî ev însan jina dikujin. Jinên hene em bê li aliyê rojava ne tu nere ji aliyê va çeta di riya Facebooka di riya înterneta de Yanî wek bê ev dihêlin ku berê xwe bidin wan minatiqa. Ji mentiqê wa yanî tu nere jin in îca ji wir tên vê derê. Ev jî yanî wek bê wek esayîşa me bi rastî 24 saeta parastina vî miletî dike û em dibînin gelek gelek halat jî girtine. Gelek jin girtine, zilam girtine ê ku tên vê derê ku xerabiya bikin. Ê ku tên yanî wek bê fikirkî bela bikin Ev fikrê hanê jî ev ji bo ev yanî ku mêjiyê vî însanî bixeyrîn. Hîn jî yanî bi rastî tewîye ji ma lazim e, hîn perwerde lazim e. Jin jî tên, meselen jinik bê wê ji derve de tu neri yanî wek bê mehelkî ji xwe re veke, tu neri va qîza va jina wê bigihînin xwe, Tu nere mêjiyê wana xera dikin yanî ya jî bi ser esasê me dîtî ye lîsk gelek çê dibin di civakê de bi rastî. Em dibînin yanî wê bêjin bê werin karik heye ji bo jinayî tên xapandin. Yanî ev tiştnî di bi dû de ne. Em dibînin tiştên veşartî bi dû de hene. Ji ber wilo em dibêjin qîzê me, jinê me heme tewîye ev zanebûn bi her kesî yanî wek bê ji bo neyên xapandin ji bo ev wek bê civakek serrast. Banga me ji miletê bi hemî re ino şiyar bin. Ev şerê taybet ê ku tê meşandin, ev di rêya va Facebooka, di rêya înterneta de, di rêya îbtîzaz elektronî de, keçikê me yî temen biçûk bi rastî hember îbtîzazê dibe, îstîxlalê dibe, ev tên tehdîdkirin. Yanî her kes yanî şiyar be. Hinek hene zarokê wa dibînin yanî keçikeke emrê wê na temen biçûk e. Ew bi xwe divê ev keçik neyê muhasebekirin. Ev qîza hanî neyê muhasebekirin. Emrê 12, 13, 14 sal yanî yanî ket xeletîkê di, şaşitîkê di, bi însankî re ev însan wî îstixlal bike, tenerî ew qîz kuştin ya jinik kuştin ya wilo. Yanî bi rastî em dibêjin tewîye jî gelekî muhim e û wek elam bi rastî ên bêtirî xwe rola Elamê gelekî, a ragihandinê gelekî yanî di civaka me de rola xwe dilîzi. Wek televîzyonê de heger em bêjin muselselat in, çîrok in ser civakê bên erdkirin ew jî yanî belkî misbakê wek yanî wilo lîstikvan in. Wek em komîna me jî sînema heye yanî em karin di riya wê re Em pirsgirêkê civakê erd bikin, yanî heger zilamik ya jinik jiyana xwe çilo derbas bikin wek bê di riya danûstandinê diyar di riya çandik çandik a danûstandinê yanî cem wek bê civaka me hebe ku nekevin pirsgirêka jî yanî pirsgirêkê civakê yanî bi rastî gelek in. Pirsgirêkê civakê hemû tên mala jinê. Yanî hîn jî em em dibêjin ev madde hişbir jî û daxwaziya min jî wek jinik ji vê civakê yanî em dibêjin gelek rê û rêbaz hene bedêla kuştina jina heger jinik yanî meselen ket şaştiyê zilam jî dikevin şaştiyê ne bes jin tenê. Bes çi heye yanî wek vê saziyê me jina hene saziyê me taybet bi jina gelek hene. Yanî bên nerîna me bistînin, em û wana arîkar bin bi vê jinê re. Heger tiştik hebe, bes gelek cara jî jin mezlûm e, jin yanî zilmik lê dibe, tedak lê dibe, yanî tê kuştin û berî jî. Piraniyê kuştinê bi navê kevneşopiyan derdikeve û bi navê ol jî çêdibe. Bi xwe yanî gelek caran jinê dikujin bi navê olan weke dibêjin nisûsên olî wilo dibêjin. Bi vê navê jinê dikujin û yanî berdewam jî dibe ev tişt. Bi xwe ti rastiyê wê tune ye. Yanî em bêjin ol gotiye jinê bikujin û tundiyê li ser dewînin. Ev tişt di hundirê olan de bi taybet di hundirê ola îslamî de qet tune ye. Bi xwe yanî bi ola îslam daket ser rûyê erdê ji bo vê kuştinê bisekinî. Di adet û teqalîdên civakî de hebûn piştî ol daket jî derbasî ola bû jî. Yanî bi xwe ne di ol de heye gotiye jinan bikujin, bilakis di olan de gotiye wê kuştina jinê were sekinandin. Ji ber ku di ola îslamî de Xwedê Teala hewl dayî here tim di navberê jin û mêr de wekheviyê çêke. Di gelek nisûsên pîroz de a Quranê qala jinê kiriye biparêzin, nekujin, ji kuştinê biparêzin. Lê ema ew tişt pêk nehatiye. Ew jî bi gelek gelek sedemên wê hene. Yek jê em bêjin şiroveyên şaş ên mela ên şiyûxa yanî em dibînin gelek şiyûx hene şiroveyên Quranê li gorî berjewendiyên sultê pêk tînin. Ji bo karibin sultê bimeşînin yan bên ji bo berjewendiyên sultê bimeşînin, nusûs diherifînin û li gorî xwestekên xwe pêk tînin. Yek ji wan nusûsên ku tên herifandin kuştinê jinê ye. Yanî ji bo karibin bişkînin jinê di hundirî civakê de dibêjin Xwedê divê di vê nesî de, di vê ayê Quranî de gotî divê jin were tundîkirin, were mueqebekirin bi navê şerefê zêdetir çêdibe. Ji ber ku ji berê de di hundirî civakê de ger jinek şaştiyek bike yan bêjin tenê berpirsiyarê malbatê şerefê jinê ye. Yanî tu kesî berpirsiyar nabînin di malbatê de cudayî jinê û şerefê jinê. Ji bo ger şaştiyek derkeve em dibînin destpêkê jinê tundî dibînê. Yanî ew tundiya li ser jinê tê û bi xwe jî yanî ev tiştek gelek şaş e. Divê were çareserkirin gelek rêbazên wê jî hene. Em kanin bêjin destpêkê divê ev nusûsên şaş ên ku di hundirî civakê de belav bûne werin rastkirin û li ser wê werin sekinandin. Şirûveyên wê yên rast derkevin ên ku Xwedê Teala bi awayekî aşîtî da xistiye hundirî civakê de bi wê rengî were şirûvekirin. Divê jin zêdetir hişmendiya xwe kûr bike. Yanî rexmê ev qata koşîn û kar û xebat û qewanînê ji bo jinê hatine danîn û jinê ji hemî rengê tundiyê diparêze ji 2014 de heta ahnakê lê em dibînin mijara kuştina jina hîn jî berdewam e hîn jî jin serdestên zilama tên qetilkirin. Ehna em mijara qetilkirinên haka li cîhanê hemî qetilkirina jina heye. Lê ema li aliyê Rojhelata Navîn li cem me kuştina jina pirtir e, di binê navê şeref û namûsê de jin daîmen tê qetilkirin. Yanî sîstema ku pênc sal, 5000 sal ku ser jinê di binê navê şeref û namûsê de ku jin tê kuştin tiştekî ne hesane yê bi rastî. Yanî sîstema ya yan rêveberiya xwe ser qanûnê ku derxistin ji bo jinê di 2014 de yanî rast e. Em bêjin qewanîn hatin tebqandin. Lê lê qewanîn hatin tebqandin lê demekî jêr divê. Demek jêr divê heta sînor ji van mijarên kuştinê jinan bêr danîn. Yanî sîstemekî 5000 sal ne hindik e. Wextekî demekî jêr divê. Hena kuştina jina bi rastî em bêjin nisbet kêm bûye. New'en ma tiştekî kêm rast e. Bes çi di wê dekê hatî xuyakirin yanî kuştin berdewam e. Yanî berê ku kuş jin dihatin kuştin meselen heqê am tenê bû. Mafê am tenê bû meselen şeş meh bû û ew qatil derdiket. Îro roj piştî zagonên rêveberiya xweser yanî zilamekî ku jinekê bikuje meselen jinekê bikuje di binê navê şeref û namûsê de rexmê inu yanî qanûnê navê binê şeref û namûsê de jin bêr qetilkirin di di qanûnê rêveberiya xweser de tune. Yanî qatilê jina cerîmeteke eye cerîmê kamîletil erkan e û gerekî ew kesê ku jin kuştî bê cezakirin û uqûbe jî bixwe. Di vê dekê de meselen ji xwe ê ku jina dikuje sê rengê kuştinê ji bo jina henin. Meselen me gelek yanî bi îtîbar em qedayê kuştinên jina hem di mehkemeyê de em di mehkemeyê de hem em di nava civakê de dişopînin. Yanî kuştin heye kuştin û temsîl bi ciset. Ev aya muebbed e. Meselen kuştina emd ji 15 sal heta 20 sala ye. Û kuştina bêhemdî heye. Yani dibînin weqatê cerîmekê kuştina jin çê dibin daîmen di nav her du malbata silh çêdibû. Muqabilî meblexek ji pera. Silh çêdibû heq isqat şexsî dihat kirin muqabilik. Muqabilik hinek mal, hinek mal, hinek pere bîkûn malbatê ev pere girtin bi qerara meclisa teşrî'î gerekî em bibin terefek dozê kuştinê de.